Şandeke Amerîkî ku zêdetir ji rawêjkar û berpirs û şêwirmendên Wezareta Derve ya Amerîkayê pêk hatiye, ji bo ku beşdariyê di duyemîn civîna Komîsyona Hevbeş ya di navbera Amerîka û Tirkiyê de bike li Enqereya. Di komîsyonê de li ser navê Tirkiyê jî di serî de alîkarê Wezîrê Derve yê Tirkiyê Sedat Ünal, çend şêwirmend û rawêjkarên Wezareta Derve ya Tirkiyê hene. Komîsyonê yekem civîna xwe şeşê manga du li Washingtonê encam dabû, niha jî 28ê manga du heta yekê manga sê li Wezareta Derve ya Tirkiyê duyemîn civîna komîsyonê birêve diçe. Dema ku em lê dinêrin, mijara sereke ji bo civînên komîsyonê jî bêguman meseleya Minbicê ye ku beriya civînê Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu dibêje êdî lazim e ev komîsyone aliyê pratîkî yê cêbicêkirina nexşerêya Minbicê gotûbêj bike. Ji ber ku Çavuşoglu dibêje aliyên dî rêkeftineke temam di navbera Amerîka û Tirkiyê de heye lê tinê serzemînî lazim e êdî koordînasyon bête gotûbêjkirin. Mewlûd Çavuşoglu heman demê dibêje di vê proseyê de em dibînin ku Amerîkayê çi stratejiyên cidî nîne. Komîsyon dê bi şêveyekê giştî sê mijaran gotûbêj bike. Yek ji wan weke me behs kir, meseleya nexşerêya Minbicê ye ku Tirkiye dixwaze êdî ev nexşerêye bête bicîhkirin. Mijara duyem, avakirina navçeyeke aram e li rojhilatê Çemê Firatê ku di vê meseleyê de jî di navbera Tirkiye û Amerîkayê de nakokî hene. Babetê sêyem jî baregehên serbazî yên Amerîkayê ne ku piraniya wan li Rojavayê Kurdistanê ne û Tirkiye dixwaze eger hat û Amerîka ji Sûriyê hêzên xwe vekêşe lazim e ku ew baregehe radestî Tirkiyê bêne kirin. Bi şêveyekê giştî komîsyona hewbeş ya di navbera her du aliyan de dê bo du rojan van meseleyane gotûbêj bikin.